Slav temaşevan heja em li bajarê Batmanê li pêşberê we ne. Îcar jî nivîskareke hêjar li gel me ye ew bibe mêvanê me em ê li ser hin em bêjim ku pirtûkê wê em bixwin herê dawî jî pirtûkekê bi navê Qumarçî çap kiriye ez dixwazim hem di derbarê wê pirtûkê de em bixwin hem jî karê em bêjim ku nivîskarê li Batmanê çawa dimeşe Birêz Çetin Lodî li gel me ye ew bi xwe bi estê xwe ji bajarê Sêrtê ye debelê ev nêzîke 30 sal e li bajarê Elo yani Batmanê dijî di sala 1978 de hatiye dinyayê li Lodê girê dayê dehê ye yani li aliyê Sêrtê niha li gel me ye ez dixwazim destpêkê da em xêratin avî bikin bi xêratî Sağ ol zor Sağ ol, başî. Sağ ol spas hema hûn baş bi selamet bin. Em jî baş in gelek spas dikin. Ez dibînim ku gelek te pirtûk nivîsandî lê nivîsandina te jî bi çîrokek dest pê dike yani tu bi xwe hetarî jî dikî gund bi gund digerî destpêkê te çawa çêbû yani Destpêkê de sala nû tu di duwa gund kurapê me jiyana xwe dest da serbûyerekî pêl mayînê kir jiyana xwe dest da ew êş û elemê rastî jî min dixwast serê ewil min Tirkî dest pê kirim dît ku êş û elemê xwe bi Tirkî nikarim tevê bînim ziman biryar da wê rojê vir de û Kurdî edinivîsînim zimanê dayîkê belî bi latînî bi Kurdî dinivîsînî heta najî şeş pirtûk te çap kiriye yani gelek helbest hene çîrok hene medaniyê ve derê jî roman jî heye mesele bijîne yani destpêk ama bi helbestê dibe Belê destpêk helbest bû ji xwe ewil 2013 de rêwrê me İzmîrê çap kir a di duan jî me 2016 li Amedê ew jî çap kir 2020 me sêhet pirtûk hevdûre çap kir dihep helbest êk jî roman bû êk jî helbest çapa di duwa çavê şêwînî me derxist ya talî jî Qumarcî 2022 berî mehek şûn yani hin teze em bêjin taze tê dibêjin piranê nû derketiye em bêjin germehî Çima Qumarçî yani navekî cuda ye bi rastî yani yekê qumar dilîze naverok yani ez zanim ama ez dixwazim tu hinekî bêjî Berê Qumarcî bi rastî jî çalinga pêkte mesele ne meselûkin pêkenûkin serborî ne heftû sê heb mesele tê de derbas bin êk şiwa jî zêde bola min kişandî Qumarcî ew havalekî me rastî jî bavê xwe bi Qumarcî bû ji ber yani yekê nas bû ez bêjim jiyana wî te nivîsand ew xwe jî bu qismet havalê me bû lê bavê wî ew karê Qumarê dî wek sürprîz jî ez çûm got we derxiste lê got me tovek emniyetê herim hecî çat lê taliya maçê kirim got ji ber ku te tiştek wisa jî kiriye tay me navî nenivîsand tiştek wisa yani çavderiyek e ji nava jiyanê çîrok rast e lê pekenok jî di nav de hene ji ku derê te çap kir ji kîja weşanxanê ew jî weşanxana nal İzmîrê berî mehekê ji ku me qalê kirî aslında tiştek ku ez dinivîsim ve not ve tam 30 sala nivîskariyê dikim me 14 salî bûm ve 44 salî me tevlî tiştek ku me rastî dîtî bihîstî min nivîsanan yani cîkî min negirtine negotiye ev aydê me tiştek ku yani min dîtî bihîst mesela tu etar çîtî dikî yani tu gund digerî yani tu gelek çîroka rast çîroka tê ez biwerim rastî jem tên ji xwe belkî qaskil jem qale bikin qismet be hefteyek şûn de pirtûkan nû derê ew jî mesela 32 sala de etariya min wek 150-160 çîrok yani êku mesela ji müşteriye me min ji we bîstî an jî jiyana we ji min re balkêş hatî me ew nivîsan mesela hinek kirin dirêjin gora ku min bîstî ew lê ez bêjim me cara ewil bi yani em bêjin wek mesele ku bir de çar hepsa ningat tê
لی قسمت به آوادنه جاره یکی ان شاجمه گوری لکولینا ما کردستان جاره اول پرتوکک ناوی عطار و سرک و جیانا مشتری خواهد بنفساندن و یک سپریز اکی Ve sürpriz be. Evci pişti haftaya gidi هفته derki. اکی yani Yani du pürtük serhevdu ama. en nasekinim yani var bike Yani tu hama bejik bu mesela tu am bejin tu çirokek dibini tu hama dışarı dedinesini droji dedinesini çava mesela na digini he. بله مثلا پیشی دمک و از یعنی ام بجن چیروک مدید کو هکه کو ام بجن لایق نویساندنه بنک و هر نویسه ادلاقینم کاکی جباشه لام بجن وک نویسکار بارت نویسکار تف عینی او کدنه و 20 سالاجی زده 3 ساعته نرازم yani ام بجن ساعت 11 شوه دست بتنم حتی 5 شفاقه دوره 2 ساعت خود دستینم و 2 ساعت جیانا خواه روزانه devam dikim de dönünü. Başa az tişteki dici merak tıkım. Mesela tu vakta gün bu gün digeri. Yani gündi mesela zanen tu nefискari. Aslında Yani tu dibeci yani ev tenastikin. هناك زانن هناك جين نزان هناك جي براستي جي بيوا يعني او دمك جيانا خو ان شروك اخوات بيجن هكاكو ام بيجن او جرماي هبا از بيجن لتنب ازان بشتي از شوارا نابجم ادن نفسين aslında bejin hani biz kardı Ne belki edita tu mesela tu dert kevi televizyona gelek malper serte nevisandın de rupela da hatır nevisandın yani belki o bu xote nas bükün o mesela zafiyajı münastine mesela bejin o demakan çunma jber kutaya atariyet kan khariçe perdat forşina ma em bejin cek piva مشتريا ما كاتجيانا مجينا نفسي جبركو مات التلفزيون ده بله خير بقى سهل مثلا جيانا خو تقص مقول نحوجه كو يعني راستي دولة ما بو يعني ام بيجن سارة وخانية مقول يعني تيجرها بزيرة مقول مرنا خودش تكيم يعني تشتكو هر کس خوازه به دولمندیه دبه ایجا گوزه دو تشتانی شاید مجبوری بنفسینی یعنی میگم مجبورش برکو ام بجن او مشتریه او که زیده تر حواله که ایجا مثلا بستوکا خوانی شانم ده و ام بجن و نافکر خواه مدی تو اجیه فیشه کته ده ایجا مثلا او که چیروکا yani işte de biju ve ilham yani tuvan tiştana vakta dibin dibizi yani زاف bizim rastı cerhe zaf şu merakiye ciddi ev خواب جدی بیشن اکل بازار اکیدن آمده گواره چیرو کام بدم سنج برکو پنوساتا باشم بیشن ویاوی باش gelek spaskim vakt zedanine brasti gelek zu derbas bu yani az usavejim ser khiribe hem Portugalia kumarçı o B atarçı evji atar serkeftin o nefsandım brasti tişteki hoş yani yani penifsandır rastı cihadara mına taqaz yani demaku demek ki مش صالنا برده مگو اسنان بسیم یعنی تقص ام بجن پیام مازن جی خواره لما دید کو انا نفسین راستی از قلبا بجم مدید کو ادیش بر خو و داخلم مگو هي دینه بویم بنفسم از بنفسیم باشه و دمه به پیوی دی خاطر بغازن ام بجن که هگرون نخوازن دین ببین بنفسینن gelek spans kakçetin lodi serkeftin em li bajarê Batmanê bûn li Elohê brez çetin lodî li gelme bû carekî kamil ku derê bin